رخصنەکە مرۆڤی li Sûriyê raportek derbarî rewşa mirovî û meydanî li Bakurê Rojavayê Sûriyê belav kir. Tê de dawîn bin pêkirinên rejîma Esed û Rûsyê eşkere kir. Tîma Hevrîzkarên Bersivdanê raporteke derbarî rewşa mirovî û meydanî li Bakurê Rojavayê Sûriyê dê heyama navbera yekê cotma Haborî da heştê mijdarî belav kir. Tê de dawîn bin pêkirinên ku hatine encamdan ji aliyê rejîma Esed û Rûsyê ve eşkere kir. Erê li gorî di raportê de hatiye ku di heyva borî de rejîma Esed û Rûsyê 314 êrişên bejayî û 5 êrişên esmanî, 4 êrişên esmanî bi riya balafirên bê balafirvan encam dane. Serbarî kuştina 25 welatiyên sivîl di encama wan êrîşan de. Heman tîmê de xuya kirin jî ji ber berdewamiya êrişên rejîma Esed û Rûsyê li deverên li Bakurê Rojavayê Sûriyê çarkadirên duwarê mirovî de canê xwe jê destdan. Serbarî armanckirina jêrxaneyan ji dibistan, avahiyên sivîlan, mizgeft, navendên tenduristî û nexweşxane û bazarên gelêrî û navendên berevaniya sivîl. Derbarî pêla derbederiyê û rewşa derbederan tîma Hevrîzkarên Bersivdanê eşkere kir û got ji berê berdewamiya armanckirina bajarok û gundên li gundawarê Heleb û Idlibê û xirabûna rewşa mirovî rojane xelkên wan deveran derbeder dibin û neçar dibin ku malên xwe bi cî bihêlin û berev navçeyên aram ve biçin. Kefta yekê heyva borî ta heştê vê mehê nêzî 1,794,000 kes derbeder bûne serbar kir ji ber xirabûna rewşê bigiştî pêla vegera derbederan bo serzêdên xwe hatiye rahwestandin. Heroha tekez jî kir ku bi berdewamiya armanckirina bin pêkirinan li navçeyên li Bakurê Rojavayê Sûriyê ji aliyê balafirên şeriyên rejîm û Rûsyê wê pêleke derbederiye ya nû were durust kirin. Hejmarek zêde ji xelkê deverê jî wê perîşan û şerpeze bibin hevdemî xirabûna rewşa mirovî li deverê. Rêxistina mirovî di dawiya raporta xwe de daxwaza ji hemû rêxistinên mirovî û desteyên navdewletî kir ku bi erkê xwe rabin û çareseriyek bilez ji vê rewşa xirab re bibînin.